Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel Dem Baş Gudarin Hêja îro 23 Mijdarê 2023 Duşeme li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê nûçeyên nîvro pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Di salvegera 45an de avabûna Partiya Karkerên Kurdistan tê pîrozkirin. HBDH'ê got divê rakirina tecrîdê di rojeva her kesî de be. Li tevahiya Kurdistanê ba bahoza tozê berf û baran heye. Bi jin jiyan azadî ber bi şoreşa jinê ve jin li her derê her her cure tundiyê dengê xwe bilind dikin li çar aliyan çalakî û nirxandinên li ser 25 mijdarê mijara taybet ya rojeva nûçeyê nîvroyê. Dubare roj baş re gudan hêja salvegera damezrandina Partiya Karkerên Kurdistan PKK li Rûsya û Awustralyayê hate pîrozkirin. Kurdên li Rûsya salvegera 45an ya PKK li herêma Stavropol a Adigeyê pîroz kirin. Endamê Meclîsa Kurd Aximêdov Asîne Çerkez destpêkê li vê derê axivî û diyar kir ku PKK bi rêbertiya Rêber Apo ava bûye ji bo ji nû ve hebûna gelê Kurd bû gava destpêkê. Di çalakiyê de hunermend Mehmedê Ferman Rustemov, Ruslanê Kînyaz Hesen Mamedov, Guhara Hesen û Koma Govendê Kulîlkên Rojê derketin ser dikê. Her wiha koma vokal a Rus Stîl jî beşdarî çalakiyê bû. Cihekî din ê ku çalakî lê hat lidarxistin jî Adigeyê bû. Kurdên li Adigeyê li navenda çanda Sadovayeyê li hev kom bûn, pîrozbahî lidarxistin. Berpirsa Meclîsa Jinên Kurd Sînem Mihemed û endamê KNK'ê Feyzo Ebdula Yêv di pîrozbahiyê de axivîn. Diyar kirin ku Kurdên li Rûsyayê timî bi têkoşîna azadiya Kurdistanê re ne. Di çalakiyê de hunermend Guhara Hesen û Barî Aliyev li vê derê jî hunera xwe pêşkêş kirin. Li Grazê jî damezrandina PKK'ê hate pîrozkirin. Li bajarê Grazê yê Awusturyayê 45emîn salvegera PKK'ê bi şahiyekê hate pîrozkirin. Di şahiyê de Koma Dem, hunermend Meral Alkan û Seyda Perînçek derketin ser dikê. Girseya ku tevli şahiyê bû jî heta derengiya şevê li ber stranan govend gerand. HBDH'ê bi daxuyaniyekê diyar kir ku rakirina tecrîda li ser Rêber Apo divê bibe rojeva her kesî. Komîteya Rêvebera Tevgera Şoreşa Yekbûyê ya Gelan HBDH daxuyana nivîskî da diyar kir ku li Îmraliyê sîstema tecrîd û îmhayê roj bi roj girantir dibe. Komîteya Rêvebera HBDH'ê bal kişand ser girîngiya meşa Gemlîkê û got, Desthilatdariya AKP-MHP ya faşîst li Kurdistan û Tirkiyeyê bi hemû hêza xwe êrîş dike. Lewma ji bo parçekirina tecrîdê divê em li dijî faşîzmê xwe rêxistin bikin û têkoşîna yekbûyî geş bikin. Ji niha û pê ve her êrîşeke li dijî zindanan wê bi çalakiyên gerîla û milîsên ku bi vê hişmendiyê tevdigerin bê bersivandin. Dengê şoreşgerên ku di zindanên faşîzmê de tên ragirtin û serê natewînin wê hucreyan ji hev bixînin. Tecrîda li ser Rêber Apo wê bê rakirin û azadiya fîzîkî bê misogerkirin. Ji bo vê jî meşa Gemlîkê bendeke girîng bû. Bi vê meşê re daxwazên hemû civakê dibin yek. Şoreşa yekbûyî ye ku wê van daxwazan birêxistin bike, hesab ji wan bixwaze û ber bi serkeftinê ve bimeşe. Niha roj roja mezinkirina van daxwazan e. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê bi daxuyaniyekê şehadeta gerîla çavrê gel hat ragihand. HPG'ê şehadeta jina gerîla çavrê gel hat ragihand û got hevrêya me çavrê çarê cotmehê li herêma Metîna di encama qezayekê de tevli karwanê şehîdan bûye. Jineke leheng, pêşeng û bi rûmet a Botanê bû. Şehadeta wê em pir xemgîn kirin. Ji bo şerê gelê şoreşgerî bi ser bikeve kedeke mezin da. Di serî de malbata welatparêz ya hevrêya me Çavrê, em ji tevahiya welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. HPG nasnameya şehîd Çavrê wiha eşkere kir. Şîlan Bakşî bi nasnav Çavrê Gel hat. Dayik Nazenîn, bav Osman li Şirnexê ji dayik bûye. Çarê cotmeha 2023 yan li Metîna şehîd bû. HPG'ê têkildarî şehîd Çavrê ev agahî dan. Di nav malbateke welatparêz ya ji eşîra Spêrtî de mezin bûye. Eşîra Spêrtî ji roja avabûna pkk heta îro têkoşîna me parastiye û xwedî lê derketiye. Zarokên xwe yên herî hêja û leheng dane Tevgera Azadiyê. Hevrêya me Çavrê jî bi çîrokên lehengî yên fermandarê me yê hêja Şehîd Şerîf Spêrtî û fermandarê efsanewî yê Garzanê Şehîd Kemal Spêrtî mezin bû. Xeyala wê bû ku rojekê bide ser şopa van lehengan. Tu carî jiyaneke ji rêzê ji bo xwe qebûl nekir. Dema çeteyên DAIŞ'ê bi alîkariya dewleta Tirk êrîşî Rojava û Şengalê kirin, hêrsa wê ya li dijî dijmin zêdetir bû. 2014 an ji Cûdî berê xwe da nava refên gerîla bi perwerdeya li Akademiya Jina Azad a Şehîd Bêrîtan girtî bû gerîlayeke profesyonel. Li gelek qadan têkoşiya herî dawî jî derbasî herêma Metîna bû. Li vir tev li berxwedana lehengên destanê ya Hêjar, Rêber, Nûrî, Berfîn û Semayan hate afirandin bû. Di neh salên şoreşgeriya xwe de bû şervaneke mînak a Yêja Starê û mîlîtana Paşkê. HPG got, Em hevrêyên xwe yên têkoşînê soz didin ku şoreşa azadiyê bi ser bixin û li Kurdistanê dagirkeran têk bibin. Pêvajoyek zehf wisa giran de mirov her tim wisa xwe deyndar jî hîs dike hemberî rêxistinê, hemberî hevalên şehîd, hemberî pêvajoyê. Ji ber ku şerek pir dijwar tê jiyan kir yanî di her alî de hem ser gelê me hem ser heremê me hem ser axa me yanî wisa her milî de êrîşkirinekê dijmin heye. Rastî mirov dixwaze vê pêvajoyê de wisa rolê xwe bileyîze, mirov ruhê vê pêvajoyê bide jiyankirin, bi xwe jî jiyan bike. Tiştê ku wisa mayî ser milê me xeyal û hêviyên hevalê şehîd yên nîvî de mayî wana pêk bînin. Vana rastî jî erka me ye mirov gerek pêk bîne. Gerîla Êrîş Koçer got, Çalakî û berxwedana gerîlayên Yêja Starê hêz û moraleke mezin dide me. Gerîlayê HPG Êrîş Koçer li ser berxwedana gerîla û rola hêzên Yêja Starê ya di şer de axivî. Da zanîn ew ji çalakî û berxwedana gerîlayên Yêja Starê hêz û moral digirin, çalakiyên gerîlayên jin dikin bûne sedem dewleta Tirk di şer de bixetime. Yoğuntiyekî şerek mezin de ne. Ev şer rastî wisa bi berxwedaniyek tekoşînekî mezin aliyê Gerîlaya Azadiya Kurdistanê ve tê meşandin. Yanî mirov dikare bibêje ku dewleta Tirk a faşîst bi hemû hêza xwe ve, hemû teknîka xwe ve ya herî pêşketî ve îro ser me de tê lê belê heya niha encamek ku dixwazê bi dest nexistiye. Nava vî şerê de wisa tiqanmayekî mezin jiyan dike ye. Sedema vê jî berxwedaniya ku li hember wan tê meşandin aliyê hevalên me ve cephê pêş de. Ev jî bûye sedem aslında têk biçêye tam daxwazê xwe de ser nekevê. Yek jî sedemê vî aslında berxwedaniya aliyê rêhevalên me hêzên Yeja Starê ve Ev jî pêk hatiye. Bi rastî jî roja me ya îro de mirov dema meyze dike berxwedaniya ku îradeya ku didin nîşandan ji bo me dibê bûye bingeha coş û moralê bi hêz. Ne tenê ji bo me ji bo tevayî cîhanê taybet Gelê Kurdistanê jî wisa ye. Çalakiyê ku aliyê hevalên jin ve rastî pêş dikevin hem derbê giran dijmin dixine hem jî dibe sedem ku dijmin negijê daxwaza xwe, armancê xwe û heya niha jî derbê ku hevalên jin xwarine bûye sedem Wir de jî tiqanmayekî jiyan bikine. Yanî rastî jî nekarîne hember gerîlaya azadiya Kurdistan ser bikevin. Ê ser jî nekevin. Heya ku ev îrade. Îradeya Apoyî berxwedaniya ku tê meşandin yê ti carî nehêlê ku ne dewleta Tirk ne jî îşbîlîkçiyê ku hevkariya wan dikine hemberî me ser bikevine. Yanî em ji bo gelê xwe hene. Ev dijmin dixwaze me tune bike. Em jî xwedî îdiayekî mezin in. Em dev ji doza xwe bernadine. Em heya dayî biryarê xwe de qararlî ne û em îdialî ne jî em ê teqez ser bixin û Kurdistanek azad de serokatî re azad jiyan bikine. Belê gudanîja bîlançoya bager û baran û rewşa meteoya li Kurdistanê li çaraliyên Kurdistanê giran dibe. Hat ragihandin ku li Bakurê Kurdistan û Tirkiye neh kesan jiyana xwe ji dest daye, 11 kes jî winda ne. Li bajarên ku bager, berf û baranê bandor lê kirin, hat ragihandin ku hejmara kesên jiyana xwe ji dest dane derketiye nehan. Li bajarên Midûriyeta Giştî ya Meteorolojiyê raporek parve kir. Midûriyeta Giştî ya Meteorolojiya Tirkiyeyê ev rapor parve kir. 18 bajar bi qoda zer û porteqalî hişyar kirin. Li Anatoliya Navîn, Behra Reş û Enqerê tê payîn ku berf û şilope bibare. Her wiha li bajarên Stenbol, Kocaelî, Yalova, Sakarya, Çankiri û Rihayê bendewariya baranê heye. Dîsa tê payîn ku li Êlih, Sêrt û Bakurê Serhedê jî cih bi cih baraneke zêde bibare. Di lehiya li Êlihê de dayikek û sê zarokên wê jiyana xwe ji dest dan. Ji bo bajarên Agirî, Çewlik, Bedlîs, Elezîz, Erzingan, Erzurum, Colemêrg, Qers, Mûş, Dersim, Şirnex, Erdexan, Artwîn, Mêrsîn, Kastamonu, Malatya, Rize û Sînopê hişyariya bi qoda zer û bi qoda porteqalî hatin kirin. Li Şengalê jî toz rabû gudan hêja ji ber tozê kolanên Şengalê veguherîn rengê sor. Her wiha mesafeya dîtinê jî gelekî kêm bûye. Berdevkê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand ku li tevahaya herêmê wê baran bibare û diyar kir ku ji ber lehiyê navber karê saziyên fermî re hatiye dayîn. Her wiha tê ragihandin ku li Agiriyê jî berfê dest pê kiriye. Li Amedê Akademiya Mafên Zarokan ya a Hêrîn Hasret Şen hat vekirin. Komeleya Rengareng û Mutlar Rûmût û Komeleya Derûnnasên Mezopotamya Dermez ji bo mafên zarokan şopandina wan li navçeya Sûra a Akademiya Mafên Zarokan ya Hêlîn Hesret Şen vekirin. Di vekirina akademiyê de nûnerên rêxistinên civakî û kesayet amade bûn. Endama Rêveberiya Rûmûdê Zeynep Demîr Akçer got, Ji mafê xweîfadekirinê heta mafê lîstikê, Di her qada jiyanê de li dijî zarokên Kurd cihêkarî tê kirin, dewlet neçar e ku mafê jiyanê yê zarokan biparêze. Mixabin li Tirkiyê qadên lîstikên zarokan jî vediguherin qereqolan. Dayika Hêlîn Hesret Şen, Nazîme Şen jî li vê derê axivî got, Keça min di dema qedexeya derketina derve de li Sûrê dema li devê derî bi zarokan re dilîst hate kuştin. Zarokên Kurd jî dijmin dibînin. Hêlîn bû dengê zarokan, Hêlîn bû sembola bêedaletiyê û dayikan êşê, dayikên ku êşê dikişînin. Çîrokeke dişibe lê ew bû dengê hemû zarokên hatine qetilkirin. Piştî axaftinan akademî hate vekirin û stranên kurdî hate gotin. Komîteya Parastina Rojnamevanan xelata Azadiya Çapemeniyê da Niyaz Ebdullah. Niyaz Ebdullah jî ev xelat diyarî têkoşerên her çar aliyên Kurdistanê kir. Merasîma xelatan li Amerîkayê pêk hat. Silav û rêz. لەم کاتەی کە لێرە وەستاوم، هەرێمی کوردستان و عێراق بوونەتە دۆزەخێکی گەورە بۆ ڕۆژنامەنووسان. زیاتر لە سێ ساڵە هاوڕێیانی ڕۆژنامەنووسم لە بادینان، شێروان شێروانی و گوهدار زێباری لەگەڵ قارەمان شوکری ڕۆژانێکی زۆر سەخت لەژێر هەڕەشە و ئەشکەنجە و دەستدرێژی سێکسی بەڕێدەکەن. ئەمەش تەنیا بەهۆی ئاشکراکردنی پێشێلکارییەکانی مافەکانی مرۆڤ و گەندەڵیەکانی حکومەتەکەی مەسرور بارزانی. هێشتاش دەیان ڕۆژنامەنووسی دیکە لە ژێر هەڕەشە و فشاردان و بەردەوام بانگهێشت و چاودێری دەکرێن لەلایەن دەزگا ئەمنییەکانەوە. ڕۆژنامەنووسان دەڕفێنرێن و لە ژێر ئەشکەنجەدا دانپیادانانیان پێ تۆمار دەکرێت. ئەمە جگە لەوەی هیچ بکوژێکی ڕۆژنامەنووسان بە سزای یاسایی نەگەیندراون، چونکە بکوژان لە پێکهاتەی خودی دەسەڵاتن. زۆرێک لە ڕۆژنامەنووسان لە ژێر فشاردا ناچار کراین نیشتیمانی خۆشەویستی خۆمان جێبهێڵین، بەڵام هێشتا بەردەوامین و ئەرک و بەرپرسیارێتی گەورەمان لە ئەستۆدایە بۆ تێکۆشان و بەرگریکردن لە ئازادی ڕادەربڕین. لەگەڵ پاشەکشەی هەر ڕۆژنامەنووسێکدا لە ژێر هەڕەشە، چەندین ڕاستی ون دەبن و دەنگی خەڵکێکی ستەملێکراو و پەراوێزخراو ناگەن. بۆیە بەبێ دەرفەتدان بە کاری ئازایانەی ڕۆژنامەنووسان و ئازادی ڕادەربڕین هیچ شانازییەک بۆ هیچ حکومەتێک نامێنێتەوە. لێرەوە زۆر سوپاسی تایبەتی CPJ دەکەم بۆ ئەم خەڵاتە بەنرخ و پڕبەهایە. CPJ بە درێژایی ساڵانی ڕابردوو تا ئێستا لەگەڵ ئێمە و سەدان ڕۆژنامەنووس وەستاوە لە پێناو پاراستنی سەلامەتیمان و بەردەوامیمان. هەروەها دەمەوێت لە دڵمەوە سووپاسی هاوڕێکانم و بەتایبەت خێزانەکەم بکەم بۆ ئەوەی لە هەموو ڕۆژە سەخت و مەترسیدارەکاندا ببوونە سەرچاوەی ورە و هێز بۆم. بۆ من شانازییە کە کچی ئێوەم. لە کۆتایی قسەکانمدا ئەم خەڵاتە پێشکەش دەکەم بە چوار سیمبولی ئازادیخوازی کوردستان، ئەوانیش بریتین لە، زیندانیانی بادینان، ژینا مەهسا ئەمینی، سەڵاحەدین دەمیرتاش، مەزلوم عەبدی. ژن ژیان ئازادی. Ajansa Rojnewsê dibêje PDK tu carê endamên hîzba xwe di pîleya yekem de hesab nekirine. Ajansa Rojnewsê derbarê PDK'ê de nûçeşiroveyeke kurt nivîsiye dibêje her tim ji malbata Barzanî yan Kur, bav yan jî bira yan jî her sê bi hev re dicivin û çarenûsa xwe diyar dikin. Tenê ew li ser mijarên ewlekarî û aboriyê bi welatên derve û herêmê re dicivin. Rayedarên van dewletan jî tenê bi Barzaniyan re dicivin. Di civînan de yan her sê Barzanî hene yan Nêçirvan, Mesûd û yan jî Mesrûr heye. Lê ya balkêş di civînan de tu endameke mekteba siyasî ya PDK'ê cih nagire. Ji bo vê jî pdk ji partiyek demokratîk zêdetir wekî partiya kartonî tê dîtin. Ji ber ku li gorî rêziknameyan nabe ku endamên mekteba siyasî ya partiyê tev li civînan nebin. Lê ji bo Barzaniyan berjewendiyên malbatê ji hemû tişt û hemû endamên partiya PDK'ê girîngtir in. Rojek sibê ji akp û rayedarên rejîma dagirkeriya Tirk tenê bi her sê Barzaniyan re dicivin. Piştre nivîsek didin berdevkê hîzbê û desthilatdariyê û li gorî xwe nûçeyekê dinivîsinin û belav dikin. Çavkaniyek di nava PDK'ê de ku nexwestiye navê xwe bide ji ajansê re gotiye, Civîn çarenûs in û divê yan Mesûd Barzanî yan Mesrûr yan jî Nêçirvan Barzanî biryarê li ser wê civînê bidin. Eger kesek bi dilê wan be vedixwînin civînê lê di mijarên ewlekarî û aborî de tenê ew amade ne û ew bi xwe biryarê didin. Kesê ku nexwest navê xwe eşkere bike got, Ev kiryar Lehkeyeke reş ya li ser marjînalên PDK'ê ye. Lê ji tirsa gef û kuştinê tu kes nikarin tiştekî li ser vê mijarê bêjin. Festîvala Navneteweyî ya Şanoyê Şanoya Kolanê ya Kerkûkê dest pê kir. Gelek hunermendên ji Kerkûkê, Başûr û Rojhilatê Kurdistanê, Iraq, Îran, Îtalya û gelek welatan tevli Festîvala Navneteweyî ya Şanoyên Kolanê ya Kerkûkê bûn. Merasîma festîvalê bi def, bilûr û dîlan bi meşa hunermendan a li kolanên bajêr dest pê kir. Hunermend heta bi navenda çanda Kerkûkê meşiyan û şanoya bi navê Muxtar Mihemedî ku qala zarokên Kurdan dike û her tim bûne qurbanê dagirkeran hate lîstin. Piştî şanoyê Serokê Festîvala Şanoyên Kolanan ya Kerkûkê Nejat Necim axivî û xêrhatina mêvanan kir. Wezîrê Çandê û Rêveberiya Çand û Hunerê ya Kerkûkê jî axaftinek kir. Hunermend Fewar Faris, Ala Umer, Nizar Selamî, Ehmed Selar û hinek hunermendên din hatin xelatkirin. Piştî merasîma vekirina festîvalê du komên şanoyê yên Kerkûkê derketin ser dikê û pêşbirkan dest pê kir. Festîvala Şanoya Kolanê ya Kerkûkê wê du rojan berdewam bike. Di hilbijartinên Arjantînê de namzetê lîberal bi ser ket. Arjantîniyan roja Yekşemê ekonomîstê ultralîberal Javier Milei ku xwe wekî anarko-kapîtalîst dide nasîn hilbijart. Namzetê lîberal Javier Milei di hilbijartinan de bi zêdeyî 11 puanan li hemberî Wezîrê Ekonomiyê Sergio Massa bi ser ket. Li gorî encamên fermî Mîlelî 55.95% deng bi dest xistin, Massa jî 44.04% deng bi dest xistin. Milei yê 53 salî wê dihê kanûnê li şûna Alberto Fernandez wekî serokkomarê nû dest bi wezîfeyê bike û soza wê dawî li hilweşînê bîne û Arjantînê ji nû ve ava bike dide. Belê ku danîja ev beşa me jî bi boneya 25 mijdarê roja têkoşîna li hemberî şideta li ser jinê me ev beş piştî nûçeyan me veqetandiye. Bi qasî heya 10 15 deqeyan bi vê beçê nûçe û nirxandin û rûdanên li ser 25 mijdarê çalakiyên 25 mijdarê yên li çar aliyên Kurdistanê em ê ji we re di vê beşê de bigihînin we. Ji bo maf, destkeftî û jiyana me. Ji bo civakeke exlaqî û polîtîk. Ji bo keda me ya tê xwarin û windakirin. Ji bo çand, gotin û ziman. Ji bo pêşerojeke xweş a ji bo zarokan. Ji bo li dijî talankirina xwezayê bisekinin. Tecrîdê bişkînin, bi jin jiyan azadiyê ber bi azadiyê. Çalakiyên 25 Mijdarê li Wanê ji girtiyan re kart hate şandin. Li Enqerê starta çalakiyan hate dayîn. Bi pêşengiya Teja Tuhayderê di çarçeva pêngava 25 Mijdarê de Ji jinên li girtîgehên cuda yên Kurdistan û Tirkiyeyê re yên girtî re kart hatin şandin. Jinên li Tuhayderê hatin gel hev li ser kart postalên ku anîne peyamên ku 25 mijdarê nivîsandin û kirin zerfan piştre bi dirûşmên Jin Jiyan Azadî û girtiyên siyasî rûmeta me ne ber bi postexaneyê ve meşiyan. Polîsan xwestin jinan asteng bikin lê li gel astengiya polîsan jî jinan meşa xwe dom kir. Li ser navê jinên hatin postexaneyê Hevseroka Tuhayderê Edîbe Babûr axivî diyar kir ku ew ê têkoşîna xwe ya li dijî her cure tundiyê mezin bikin û xwest 25 mijdarê ji bo hemû jinan bibe sedema wekhevî, demokrasî û azadiyê. Piştre jin ketin postexaneyê û kartên ku amade kiribûn ji girtiyên li girtîgehê re şandin. Di çarçova 25 mijdarê de wê konsera dengbêjiyê jî îro saet li çardan li avahiya HDP'ê ya Îpekyolê ya Wanê bê lidarxistin. Meclisa Jinan ya HDP'ê jî li ber girtîgeha Sincanê dest bi çalakiyên 25 mijdarê kir. Meclisa Jinan ya Partiya Wekhevî û Demokrasî, HEDEP, starta çalakiyên 25 Mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinê ya cîhanê bi dirûşma Em jê nagerin, em li her derê ne li kampusa Girtîgeha Sincanê ku doza Kobanê lê tê lidarxistin da. Di daxuyaniya hate gotin wê jin ne kolanan ne jî şevan terk bikin ne jî li ber tundiya mêr dewletê serê xwe bitewînin. Jinan got em ê di her qadê de li gel berxwedana jinan bin û tu car dev jê bernedin. Daraz şideta dewleta mêr sîstematîze dike, jin tundiyê eşkere dikin. Şêweyê rêveberiya 22 salan ya AKP-MHP'ê herî zêde bandor li jiyana jinan kir. Em ji ber polîtîkayên şer bedelên giran didin, em parastina pergala ku em jê bawer dikin berdewam dikin. Jinan her wiha Meşa Azadiyê ya Gemlîkê ku 18 19 Mijdarê pêk hat jî silav kir gotin wê têkoşîna me li dijî tecrîdê jî bidome. 25 Kasım'ı sizlerin içinde olduğu şiddet örgüsüne duyduğumuz Tevgera Jinan a Êzidî TAJÊ jî bi daxuyaniyekê starta çalakiyên 25 Mijdarê da. 25 Mijdarê roja têkoşîna li dijî şideta li ser jinê li Şengalê jî bi çalakiyan hate destpêkirin. Tevgera Jinan Êzidî li navçeya Sinûnê li ber peykerê Dayê Gulê Bi daxuyaniyekê starta çalakiyên 25 Mijdarê da. 25 Mijdarê sala 1960 de sê xwişkên me Marîva û Mariya û Patriya hatin qetilkirin jî dest hilatdarê berxwedan hatin qetilkirin, tecawîzkirin. Ev roj ber wê ke weke roja dijî şideta dijî jinan hate elan kirin. Ew şidet ji wê rojê heta ev roj berdewam e. Xwişka me Marîbêl bigire heta Bi qetilkirina jina Emînê, tecawizkirina axîna biçûk şidete berdewam dike. Ji ber ev şidet were şikênandin em heta taliyê berdewam dike. Ji xwişka Meribel bigire heta bi qetilkirina jina Emînî, tecawizkirina axîna biçûk şidete berdewam dike. Ji ber ev şidet were şikênandin em heta taliyê nav tekoşînê de ne. Bi slogana Jin, Jiyan, Azadî em Êzidxanê ava dikin em dest bi hemla xwe kin. Plansaziya me ji bo wê rojê 20 21 mehê civîna Alanê Ereba ye, 22 mehê civîna Şemalê, 23 mehê civîna Qibletê, 24 mehê civîna Jinê Ciwan e, 25 mehê meş e. Jin jiyan e, jiyanê nekuje, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Yüksel Oğuz got, Ciwanên li tekstîlê dixebitin di hedefa polîtîkayên şerê taybet de ne. TJA'yê çalakiyên 25 Mijdarê roja têkoşîna navnetewî ya li dijî tundiya li ser jinê 17 Mijdarê li navçeya Qosera Mêrdînê da destpêkirin wê heşt rojan li navçeyên Mêrdînê panel û civînên gel bên lidarxistin. Çalakî wê 25 Mijdarê jî bi meşa navendî ya li Mêrdînê bi dayî bibe. Hevseroka HDP'ê Yüksel Oğuz bi boneya vê rojê axivî anî ziman ku tundiya li ser jinê li Kurdistanê bi polîtîkayên dewletê bûye qadeke ji şerê taybet û got polîtîkayeke zext û tepisandinê li ser tevahiya civakê bi taybet li hemberî jinan tê meşandin. Piştî pêvajoya xwerêveberiyê ev yek hîn girantir kirin, bi taybet jî li hemberî jinên ciwan dimeşînin. Yüksel Oğuz ragihand ku yek ji mijarên civînên wan ên li navçeyan têkoşîna li dijî bikaranîna narkotîkê ye û got em dibînin ku li Li Kerboranê kiryarên ji bo bikaranîna narkotîkê zêde bûne, bi taybetî li taxên ku di pêvajoya xwerêveberiyê de berxwedan gelekî xurt bû, wekî konsepteke şerê taybet tê meşandin. Tê zanîn ku di vê mijarê de giraniyê didin ser wan deveran. Yek ji qadên ku ciwan, jin, jinên ciwan herî zêde lê ne atolyeyên tekstîlê ne. Me bihîst ku rêxistinên mîna TUGVAyê di bin navê têkoşîna li dijî narkotîkê de hewl didin bikeve van deveran bi ciwanan re diyalogê bikin û wan ber bi xwe ve bikişînin. Yüksel destnîşan kir, serdana van otelyeyan jî di nav plansaziya wan a 25 Mijdarê de ye. Her wiha got ku piştî 25 Mijdarê wê heta pêvajoya hilbijartinên xwecihî têkoşîna jinê ya rêxistinbûyî bilind bikin, di hilbijartinê de bi ser bikevin û wekî jin cihê xwe di nava rêveberiyên xwecihî de bigirin. Ji bo keça xwe têkoşîneke mezin da got divê jin li kolanê dengê xwe bilind bikin. Bi saya têkoşîna Adîle Guler, kujerê Makbûle Sevînç cezayê muebetê wergirtibû. Adîle ku ji bo keça xwe Makbûle di nava hewldanê de bû, bi minasebeta 25 Mijdarê bang li jinan kir got, Bila jin li hemberî van êrîşan bêdeng nemînin. Êdî bes e, bila jin neyên kuştin. Çîroka Makbûle Sevînç jî dişibe çîroka bi dehan jinên ku hatine qetilkirin. Di yazdeh Mijdara 2021 de Makbûlê û mêrê pê re zewicandî Necat Sevînç bi wesayîtê diçûn. Li gorî Necat derî vebûye, Makbûle ji wesayîtê ketiye xwarê. Makbûle di sîhê Kanûna 2021 de jiyana xwe ji dest dide. Serdozgeriya Komarê ya Mûşê derbarê mijarê de lêpirsîn dide destpêkirin û bûyerê wekî qezaya trafîkê derbasî qeydan dike. Piştî îfadeya dayika Makbûlê, gumanbar salek û sê meh şûnde di duduyê Sibatê de tê girtin, îdianameya ku Ji qestî kes kuştin tê amadekirin ji aliyê Dadgeriya Cezaya Sulha Mûşê ve jî tê qebûlkirin. Pratîsyena Nexweşxaneya Dewletê ya Mûşê jî diyar dike ku tu nîşaneya ku Makbûle ji wesayîtê bikeve tune ye û tenê serê wê li aliyê rastê werimiye û ji guhê wê jî xwîn hatiye. Di encama têkoşîna dayika Makbûle Adîle Guler de rastî derdikeve holê. Di pêncê Tîrmeha 2023 de jî şandeya dadgehê bi kuştina qestî, Cezayê muebedê li Necat Sevînç birî. Dayika Makbûle Adîle Guler ji Jinnewsê re behsa têkoşîna xwe kir, bang li jinan kir ku li hemberî qetilkirina jinan bêdeng nemînin, doza xwe her bidomînin. Dayikê got, Çima ev qas jin tên kuştin? Çima kujerê jinan nayên cezakirin û pêşiya qetilkirina jinê vedikin? Divê edalet pêşiya vê komkujiyê bigire. Ger ku edalet pêk bihata wê kuştina jinan ev qas zêde nebûya. Pêwîst e jin li hemberî van êrîşan bêdeng nemînin, derkevin qadan û dengê xwe bilindtir bikin. 25 sala li Stenbolê bi evlî bû. Heqareta qîza min jî hebû, tehda qîza min jî hebû. Nedigot yanî Meqbûle nedigot ku tehda min heye. Çar heb. Dadgeha Tirk jina ji aliyê walî ve hate revandin û hat derbkirin sûcdar dît. Waliyê Bursayê Orhan Çîftçî jina bi navê MO ku dema li Mudanya kar dikir Sala 2020 an pê re dijî bi sê keseyan re ji marketekê revand bire daristanê û ew derb kir. Li ser giliyê Meo di sipata 2020 an de doz hat vekirin û Orhan Çîftçî ku niha li Kiriklarelî walîtiyê dike û sê kesên pê re Meo revandin û ew derb kirin hatin darizandin. Dozgeriyê kamera û rapora çavdêr û şahidan wekî delîl nîşan da xwest ku walî Orhan Çîftçî û sê kesên pê re sûc kirine Heta bi 14 salan werin cezakirin. Dadgeha Cezayê Giran hejmara çar ya Stenbolê di meha Hezîranê de Walî Orhan Çîftçî kesên alîkariya wî kirine D A F S û O K her yekî bi du salan ceza kirin. Şandeya dadgehê bi sedemên cuda cezayê sûcdaran derxistiye salekê û piştre jî şandeya dadgehê ji sedema helwesta baş Qaşo helwesta baş cezayê sûcdaran daxiste deh mehan û ew ceza jî paş xist. Parêzerên me li dijî biryarê îtiraz kirin. Dadgeha Cezayê Giran ya Stenbolê hejmar sê jina ku hat revandin û hat derbkirin sûcdar dît û got me û beriya niha tedawiya psîkolojîk dîtiye. Dibe ku şopên darbeyên li laşê wê ji aliyê wê ve hatibin kirin. Walî Orhan Çîftçî û sê hevkarên wî yên sûc kirine jî beraat kirin. Aktivîsta Îranî Mehbat Mehbûd têkoşîna jinan ya li Îranê nirxand, got vegera beriya Îlona 2022 yan nabe. Beriya 25 Mijdarê li Rojhilat û Îranê jin li dijî rejîmê dengê xwe bilind dikin. Ji aktivîstên Îranê ku di çalakiyên Jin Jiyan Azadî de Roleke aktîf lîstiye Mahbat Mehbûb li ser têkoşîn û berxwedana jinê axivî, diyar kir ku rêveberiya Îranê wekî desthilatdariyên din pergala xwe li ser hemû gelan ferz dike. Got, Mudaxalekirina hebûna jinan di nava civakê de parçeyek xwezaya vê rejîmê ye. Wek tê dîtin rejîma Îranê serî girtin û newekeviya zayendî bi qedera xwe ve girêdaye. Dema şoreşa Jin Jiyan Azadî me dît ku jinên ciwan li dijî zextan serî hildidin. Ev berxwedan didome lê rejîmê li şûna çareseriyê tenê zext anîn rojevê. Jin wê tu carî venegerin beriya Îlona 2022 duyan. Mahbat herî dawî got, anî ziman, qanûn ji bo parastina malbatê tên derxistin, rejîma Komara Îslamî tu carî ji bo tundiya li ser jinê tiştek nekiriye. Di meha Nîsana 2023 de qanûnek hate rêkirin, di 40 salên dawî de dijminahiya li hember jinan hatiye. Tespîtkirin, jin di şert û mercên ne weke ev de dijîn, qedera wan ji mêran re tê hiştin. Aktîvîsta jin Mehabat giringiya têkoşîna hevpar a jinan anî ziman. Got tu hikûmetê nikaribû berxwedana jinan a daxwaza mafê xwe biçewsîne. 25 Mijdarê jî wê bibe roja yekbûna têkoşîna hemû jinên Kurdistan, Îran, Efxanistan, Tirkiye, Filîstîn û hemû cîhanê. Jinên li Başûrê Kurdistanê dixebitin ji bo 25 Mijdarê gotin li dijî tundiya aborî xebatên bilindkirina hişmendiya civakî pêwîst in. Jin di her qada jiyanê de rastî tundiyê tê yek ji wan qadan jî qada aborî ye. Li Başûrê Kurdistanê jinên xeyalên xwe yên xebatê bi cih anîne bi boneya 25 Mijdarê axivîn. Endama Sendîkaya Tevn û Dirûtinê Fenk Celal diyar kir ku ev deh sal in wek pîşewer kar dike, diyar kir ku divê jin li pey xeyalên xwe bi got jin bi jiyana xwe ya xebatê dikarin xwe xurttir hîs bikin, divê jin rê nedin ku tu astengî pêşiya wan bigire. Fenk Celal anî ziman jin di her qadê de rastî tundiyê tên û çav li wan tê girtin û got ji ber vê yekê pir girîng e ku jin xwedî aboriya xwe ser be, divê jin ji bo bihêzkirina aboriya xwe ya serbixwe hewl bide. Karsaz Xwestan jî diyar kir ku divê jin li hember hemû astengiyan jî karê xwe bi xwe bide avakirin û destnîşan kir ku mêr li ber karkirina jinan dibe asteng û got dema em meyze dikin jin bi gelek astengiyan re rûbirû ne, ev giş li hember jinê tundiyek e. Hişmendiya serdest a mêr nahêle jin bixebite yan jî ji dahata malê bêpar dihêle. Ji bo vê jî divê di civakê de û bi taybetî jî di nava malbatê de li ser pirsgirêk û tundiya li ser jinê hişyariyê bê kirin. Ala Ebdullah jî bal kişand ser girîngiya tevlîbûna jinan ya di jiyana kar de got, Dema jin xwedî dahatekê be, azad û bi xwe bawer e. Ji ber vê yekê ruxmê hemû astengiyan jî ji bo jin dahata xwe ya xweser bi dest bixe, divê têkoşîn bike. Divê derbarê pirsgirêkên jinan de hişyarî bê kirin, divê jin bixebitin û karê xwe bi xwe ava bikin. و زۆر کاتیش تۆ بە شەرمەزاریەوە ڕووت نایە بۆت ناکەن یا شتێک ئەبێتە هۆگر ڕێت لێ ئەگرێ لەبەر ئەوە من ئەڵێم ئافرەت سەر. Berê bi danê ja vê awayî em hatin dawiya.